Silav, ez danî me. Li Sanîtona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatörê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bu were şertê sêyem yê HCBS'yê nîqaş bikim. Mafê mehremiyetê. Ev şert nîşan dide ku kesên hûn piştgiriya wan dikin, xwedî mafê mehremiyet, rêzdarî û rêzgirtinê ne. Bi gotinekê din ew jî xwedî mafê mehremiyetê ne, wekî min û te. Em binêrin axafvanekî motivasyonê, dermanên hîjyenê yên jinan û kaseyek şekilê kesk çawa bûne alîkar ku Venüs bi girîngiya mehremiyetê bihese. باشه ببخشینە دلوێ دەرێ دخابتی هەکە هونجکارێن خو حەز بگن ما دەبێکار چ؟ ئەو بەێ ڕەوشەکە ئاوارتە هەیە بستەکبەری ئەس چوومە وۆدایە خوێ و لەوەر قەت شەکرێک کەسک تو نەبووم دە پەیمانە مندە بە ئاشکەرەی دیار دەبەک و دەوێ لە وۆدایە من شەکرین کەسک هەبن خەلەتیا منە لێبۆری ناخوای دخوازم هەیدە ئێم بێ سەرە ڕاست بکەن هۆپ vayê yê kesk baş e temam Hey Venüs, tu çima şekerên kesk radikî? ev çîrokeke dirêj e Ez jî yê kesk hez nakim. mane divê tu li semînerê bûya Belê, divê ez biçim, lê pêdiviya mayap te heye ji tuwaletê dernakeve. ev baş e ne Belkî tiştekî ku dilê bîne min gotibe. te çi got Ez nizanim, lê dema mirov naxwazim bira biaxivin bi gelemperî ev tê wateye ku min dilê wan hiştiye. ez ê çareser bikim birayê min tu diçî ku derê Diçim alî maya bikim. neke heyran tu vegere semînerê tişta mayî ez ê çareser bikim hey tu başî ne wisa Na, ez hers bûme. Ji xwedî cilan deme. Min tampon li malê hiştine, ji semînerê dimînim û makîne jî vala ye. xeletiya min e lê min bibore lê xeman nexwe ez ê çareser bikim Heke min dilê wê hiştibe, divê ez emîn bim ku ew baş e. nexêr heyran divê tu wê bi tenê bihêlê tu dixwazî ez jê bipirsim ka hefteya borî çi hat serê wê Em careke din behsa wê nekin. saet xweş tu başî Belê, ez başim. Spas dikim. Dixwazim dîsa vegerim semînerê. tu dizanî Dexter gelekî mitaleya te dikir hevalekî baş e Te ji wî re negot. Ne wisa? nexêr lê min jê re got ku ji te re rêzê bigire Spas dikim Venüs. ڕێیا سەرکەفتنی یا بکەڤەر دەبێت و بە زەحمەتی بە لێ تۆ گوه بدیت تو یێ دەنجامێدە بە سەرکەوی Venüs di rewşekî zehmet de mafê mehremiyetê yê mayayê parast û di vê pêvajoyê de girîngiya wî mafî fêrî Dexter kir. Herkes xwedî mafê mehremiyet, rêzdarî û rêzgirtinê ye. Ji bîr nekin, guherînên mezin û bandorker bi axaftinên biçûk dest pê dikin. Wekî kesekî ku xizmetê dide, kesnavendî, dêwê wateyê ku hûn guh bidin mirovên ku hûn piştgirî dikin û li gor wê tev bigerin.